Belê niha îro 23 mehê yekê 2026 roja înî ye demijmêr 4:30 êvarê li Kobanê. Rewş gelekî zehmet e. Hîna kerebe, av, înternet, sitomenî, dermanê zarokan, pêdeviyên pêwîst yê xwarinê yê rojane qut bûye, tune bûye. Rewşeke Kobanî gundewarê wê rewşeke gelekî zehmet a derbas dibin. Piraniya xelkên gundê Kobanî yê hewîdora Kobanî yê başûrê Kobanî derbasî Kobanî dibin. Hinekî dîmenên di taxan zehmet ez derxim. Ji ber ku înternet tune ye ku ez yanî kanibê dîmenan zêde ji kolanan belav bikim. Lê piranî kesên ku ji gundan derbas bûne Kobanî di otomobîlê xwe de dimînin. Ji bilî wê bi sedan malbatên Reqê, Tebqê, Eyn Îsa, koçberên Girê Spî yên ku di kampa Tilesema diman ew jî derbasê Kobanî bûn. Lê bi rastî piranî wan kesana li mal malên Kobanî malbatan hin malbat li xwe girtine. Li tevî wê jî pêdeviyên rojane yê pêwîst şîr derman li Kobanî tune bûye. Elektrîk tune ye, înternet tune ye ku têkilî miletê Kobanî bi derve re çêbibe. Her wiha yanî agahiyên ji derve derbasê cem wan bibin. Milet di rewşeke zehmet de dijî. Di bin metirsiyê de ku êrîş li ser Kobanî bibe, komkujî û heqê wan were pêk anîn. Ji ber ku dîmen û wêneyên ku ji Reqayê derketin, ji Tebqayê derketin, her wiha komkujiyên ku dêr li ber av an jî û li cem Druzan çêbû, ew giştî cem wan tirsê ava dike. Ber wiha wî bang ji cîhanê heye, bang ji rêxistinên navdewletî re heye, yê mirovahî heye ku rêkê însanî ji bo Kobanî vekin û pêwîstiyên rojane ji xwarin, ji vexwarin, ji derman, ji pêdeviyên zarokan derbasa Kobanî bikin û Kobanî ji komkujiyê biparêzin.